Berfirehî nedît bît ama herî feqîr bît di pitir qet ênî wî kesî berfirehî dît bît û zengînî dît bît şinî vêca feqîrî bi ser de bête xarê. Loma ev jinka henê çunkî haletê wê gerey bertangavit bît çîtin qesta xelîfeyê diketin û dibêjte heres û dergehvana min divê çime dev xelîfeyê. Ew bêne tu kî bêjê gotê bêjê xwîşka te hatî. Wa wî jî zanî vî xelîfeyê çi xwîş nîn. Bes çû dev gotê jin keke hatî ya dibêt xwîşka te hatî û divêt bête dev te. Got ka daxil kin ka ew çi ye. Mexseda vê jinkê jî xwîşkayê bî di nahiya îslametiyê ve. Çî te dev û dibêjtê te çi divê te çi daxwazî heye tu hatiye çi te çi şol min heye xelîfe dibêjtê. Ev jinka hêj dibêjtê ya exî. ربما يخفى على مثلك أن الفقر مر المذاق ومن أجله وقفت أنا وزوجي على باب الطلاق فهل عندكم شيء ليوم التلاقي ما عندكم ينفد وما عند الله باقي. Tey bira, çi dibîtin yê wekî te nezanin ku feqîrî tama wê geleka tehl e. Feqîrî û hejarî geleka bi zehmet e. Hemû her sera wê jî nêzîkê ez û zalamê xwe dê jêk vebîn. Em ê li ber dergehê telaqê. Hindî arîşe û nexweşî sera nebûnê û feqîrî û bi destkurtiyê li ser me de hatiye xwarê. Vija hewa çi vê heye hîn bi denef me bo roja telaqê ya ku em digehîne êk û du herêk digehîte emelê xwe. Çunkî ewa li dev hewa namînîtin û ya li dev Xwedê bi tenê demînîtin. Pişt wextê ev axivnê tenê gulê bî, ekser xelîfeyê gotê ka dubare bikeve. Careka dî vê jinkê bo dubare kirin. Gotê ka careka dî bêje, careka dî dubare kirin. Heta di mayikê gelek car gotê dubare bike, jinkê gotê bi Xwedê ez pitir xwe kêm nakim. Ez vê çendê zêdetir nabêjim. Ewa min gotî tu têgihiştî. Xelîfeyê gotê ez têgihiştim, mexseda min jî pê ev e nebî bes hindî hind axiftineke wesa bû bîra min li axiretê îno ez ji xefleta xwe hişyar kirim lewma lewma emir kir gotê kanê evê çi divêtin ji hêştira, ji pezî, ji malî çend.